Dayikên şehîdan yên bajarê Hesekê piştgiriya xwe bi YPJ'ê re nîşan dan û diyar kirin ku hebûna YPJ'ê di nava Wezareta Parastinê de ji bo pêşeroja jinan girîng e. Dayikan her wiha bang li jinan kirin ku xwe li dora Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê bikin xelekek. Miletê Rojava bi tev mikewinatê xwe, jin, zilam, em bêjin ereb, kurd, siryan, îro ge ne YPJ ba ya ti hê ji me re tune bû. Ge ne YPJ ba ti alîkarî bi jinê re nedihat kirin. Îro quweta me, hebûna me YPJ. Rastî ge îro ev hikûmeta demkî ge nehatiye derbarê meselen em bêjin derheq Heqê YPJ'ê derdixe ên û nayê qebûlkirin, em bi xwe wî qebûl nakin. Mesela em bêjin hîmayeta jin kir. Li Der'a, li Reqa, li Tebqa em bêjin li her derê hîmayeta her kesê kirî. Ne em bêjin hew jinê Kurd tenê bes di derbarê her jina de wek rola xwe lîstin, hîmayet bûn ji jina re. Lê vî tiştî de em dixwazin YPJ'a me ana îtîraf pê bibe. Îtîraf jî pê nebû bi hikûmeta demkî. Em wek jin hewldanê xwe didin, em meşê xwe nasekinîn, çalakiyê xwe nasekinîn derbarê vî tiştî hanî. Ji 2011 ê êrîşî hatin li ser Rojava bi giştî. Çetê DAIŞ hicûmî vir kirin kê kê pişta pişta vî miletî girt, pêşiya vî miletî girt, kê berxwedanî kir YPJ bû. YPJ îro ro Bi hezara qala YPJ dikin. Hezarê jina bûn YPJ. Îro jin karî îfada xwe bike bi xêra YPJ. Yanî fêrî her tiştî bû. Îro îro jin karê xwe biparêze. Yanî em bi xêra jinê ne. Em bi xêra YPJ'ê. Ji bo dewleta Sûrî jî YPJ qebûl nake. YPJ îro roj 2011 şerê DAIŞ dike. DAIŞ xwe xwe ji YPJ'ê stra digot ber her kes min min bikuje bes jin min nekuje, jinê nekuje. Yanî çima qebûl nake? Em jî em jî wek jinê Rojava, wek çar hewrê dinyê dinyê em jî qebûl nakin. Gi Sûrî çawa jinê qebûl nake em jî ti tiştî qebûl nakin. Dibê nasnama me YPJ be. Wek jin îro ro bi hezara jin YPJ wê parastî ye. Bi hezara jin mirî bû YPJ wê rakiriye. Îro yanî tu li kîjan bajarî dinêrin ne jinê kurd tenê. Bi hemû mikewnê wê îro jin îfada xwe dide. Dîsa kî ye?